Atatürk dewlet qurmîş kir, undê bû Tirk. Undê Allahu Ekber yasax bû. Tanrı uludur, Tanrı uludur digo. Nemaze gelin, gelin nemaze, gelin nemaze. Hê millet hêsîr bû. Kesî nikare ê ku dengê xwe bikira dibû mehkûm. Ya sirgûn bû ya xenaq bû. Kuş xenaq ya xenaq bû ya Wan îdam dikirin. Na na ew ê kuştinê bûn. Ew wan dikuştin. Axa ji alima. Kelî xeniqandin. Mihemedê Kelî. Eh, bavê Kepolo. Û ji axayê re wî xeniqandin. Yanî ev ya ê farqînê. Cendirme ji xwe şaşika de qelaştin. Şewqa bi zor didan serê me. Ama em şaşiyê me jî xwe qelaştine. Kadınê deriyê de çûm hecê hatim û Ödê şaşka min jî qelaştin. Kim serê tebiyayê ya bi qelaştana yo jî yanê bi qelaştana. Û egal biya di qelaştin. Ya tê serqot bî ya tê bişewqin. Heta elgê dewam kir. Evê me yê boşatî mala evla bû. Wî xeniqandin. Û axalerê me jî ji xwe dengê xwe nekirin. Mala Azîz dengê xwe nekirin. Wan jî sirgûn kirin. Û axalerê dinê Mihemedê Kelê ew jî li ser gotina Seydayê Mala Evlayê me yê Boşatî û Şêx Mihemed û Şêx Nûrî jî ew ê Bêzanê bûn. Wan jî bi tem bi weeza Seydayê Mala Evdila bi sehkirina min. Ew jî bûn hevalê wî wan jî xeniqand. Seydayê Mala Evdila resmen Açık gotiye, Kî vî anayasayê qebûl bike, nîkaha wî betal e, îmana wî diçe. Anê eskerê Şêx Huseyîn ku û Şêx Huseyîn jî nedîn ha kurê wan jî li ser emrê Şêx Seîd. Şêx Seîd li ew kê rabiye li. Şêx Seîd li Palo rabiye ew şehîd wî şehîd dikin. Evana jî li ser emrî wî rabûne. Evana jî piştî Şêx Seîd gotine em jî di riya Şêx Seîd. Erê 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 eynî Mîsala van melalerê ku ew kirine yan weka weka ku Şêx Seîd hazir be yan. Eynî eskerî wî. Û diçin pêşiya esker. Erê erê pêşiya esker pêşiya. Wan esker hêsî digire esera andê nakujin lê topê al wê de dêlin. Esker atînin boşatê lê rehmetiyê Şêx Seîd li Diyarbekir xeniqandin. Şewitandin mexwînin. Lê şewit. Dikû çola. Dene boşa tev zinar e. Nabeyna me û Baqûzê zinar e. Ciyê ku sape ye ji riya Sêdexnê re. Anya hê jî navê wan ke refkê feqiya ku seyda û feqiya xwe bi sala li wê xwendine ne bi roja. Taşçiyê zû dixwarin nanê xwe dijî nanê ziya dibirin wê derê û roava zatin malê diçûn tayînê xwe yê êvarê danê. Ji xwe tirkî yasax bû li kurmancî. Meriv biçiya me me jî bi tirkî nizanbû. Herê mehkemekê ya tişkê yasax bû. Ji Atatürk û vir de Îsmet û Kemal ku dewlet xurmîş kirin van tiştêyanê ji bin yasax kirin. Paşê ku dewlet xurmîş kir wan malê ku li pey mêj kirin malê qed û wan jî sirgûn kir. Tiştê ku pê qediyaye jî xwendin yasax kiriye. Kîtaba şewitandiye bi motora.